Bajarê Îdirê ji ber ku li ser mefreqekî hemû şaristanî û medeniyeta ne, bêguman gelek medeniyet û şaristaniyên dîrokî hatine li vê erdê hukm kirine. Du medeniyet pezên spî û pezên reş yanî Akkoyînî û Karakoyînî jî rêça xwe, pencemora xwe li ser vê bajarê û vê mintîqeyê, vê erdê dane. Ev goristan, goristana serê beranan e. Ev kevirê ku hûn dibînin, ev kevir goristanekî ye û kesekî egît û kesekî mêrxas tê de razandiye. Ew kes kî ye ez jî nizanim. Lê ev sembolên kêlên yê di goristana dide nîşan ku ew kes kesekî cengawer, mêrxas û filît bûye. Di çanda Akkoyînî û Karakoyîniya de kesekî ku mêrxas bûya, wextê ku qebr û tirba wî çêkirana, kêlê qebra wî wiha serê berana bû. Yanî dibêjin pezê nêr ji bo kêr. Li bin quntara çiyayê Agiriyê avekê gelekî xweş dertê ku li hember Ermenistan û Nexşîwan û li vê derê jî gundê Kurda heye ku gundê Qotiya yê Celaliya yê Motiya li vê derê ye golekî mezin li vê derê heye yanî ji serê wê çiyayê ew ava berfê ew ava cemedê ew ê sar dor de dikeve û di bin quntara çiyayê Girî Daxê de Gilî Daxê de dertê. Ew agirê volkanê heta vê derê hatiye û li vê derê êdî deşt e. Yanî ji vir pê de êdî deşt e. Lê kaniyekî gelekî sar li vê derê heye ku avekî gelekî xweş e ji binê zinaran û awha davêje. Yanî ev e serkanîke wek hûn bînin temaşevanên hêja. Van golan çêkiriye. Qamûşê di nav golan de gelek cûrên teyr û tilûran li vê derê heye. Bi rastî jî cihekî gelekî xweş e. Ji vê gundê re bi tirkî dibêjin Îslamköy lê kurdiya wî Kafirköy e. Xwişka min jî li vê derê masîgir e. Yanî masîgirê ku heta niha we dîtibû li gola masiya ku min dabû nîşanê we mêr bûn, zilam bûn. Lê ew motî ye û masîgirekî navdar e di vê herêmê de. Ez biçime balê. Îja ev masîgirê vê welatê tu yî? No ez nînim de. Îro misafirê min hene. Te hatî ji bo wan masiyan yanî? Ê baş e ji ka mêrik li ku ye mêrik? Mêrik jî malê ye. Ev masîgirî ji te ji kengê de wiha dikî xwişka min? Welleh ma zû de sor dikim. Wellehî tu wek şêrekî maşallah xwişka min. Zend û bendê te diketî nav vê avê bi vê heyecanê. Zarok çend in ev ê te ye? A na ya min e. Wey babo çend zarokê te hene? Şeş heb. Şeş heb. Wey Xwedê xweyî ke ji te re kur in qîz in? Sê heb kur in sê heb qîz in. Tu ji kura hez dikî yan zêde ji qîza? Wala ma her di ji hez dikim, her jî ewlad in. Xêra qîza zêde ye xêra kura? Wala ma her jî zêde ne de kur dimînin qîz diçin warê xelqê ne. Haa, wala tu firqo mêlî dixî nav kur û qîza ne? Firqê naximê her jî yek in yan. Cem her jî yek in. Ev e te tora xwe avêt. Texmîna te çend heb ji tê bikeve tora te? Yê 10 hewê têkevê, 20 hewê têkevê. Ji vê cadeya Îdirê re dibêjin Cadeya Walî. Êvarê ji trafîkê re tê girtin û gelek cihekî xweş e, kafeyên herî meşhûr, cihên hunermenda, cihên xwendevanan, gelek gelek mirovên Îdirê yê qodeman tên vê cadeyê rûdinên. Li vê derê jî mamostekî hêja ez benî. Çawa tu baş inşallah. Rewşa te çawa ye? Elhamdülillah. Herkes merak dike ev hunermendê çi ye? Vê sinetê ez jî nikarim çêkim yan na? Yani dikarî ama işe işê heye, dersê heye, zanî sewa se. Çi dibêjin ji sinetê te re? Kaligraf. Em pê re dibên kaligraf. Hat sanatî heye ek pê Arapçe ve çê dikin ewana dibên hat sanatî. Em pê Latîn ve harfleri ve em çê dikin em dibên kaligrafî. Ê Kurdî dibe çi? Kurdîgrafî. Kaligrafî, Kurdîgrafî, kaligrafî. Baş e. Te çi çêkê ji me re ji bo temaşevanên me bînin mamosta? Xêr hatine ser çawa re hatine Rûdaw TV ye. Ez ê Rûdaw TV ez ê ekim. Belê ka temaşe kin bila mamosta Kemal mamosta Kemalê Îdirî sinetê xwe çawa pekî wextê ku Em bêjin te li ser vê firaqê vê çîniyê çêkir. Û mil serê xarin xar eve jê çû. Murakeb yani hebra wî jê diçe. Ça ça naçe. Her türlü diçe. Jê naçe. Jê naçe. Aha wextê ku te li serê nexşan îdî jê naçe. Naçe çima? Çunkî qelema sewa ekê ye. Sewa wana çê dikin ew qeleme özel qelem zanî. Belê. Pê tê kevşê ama ek nake naçe. Hani ha dikî ha dikî. Naçe yanî. Tabii bulaşık makinesi de falan diçe ama. Ev ji bo nikare bikin yani. Ev ji bo ku xelk wek sûsa ji xwe re datînin odeyê xwe dixemlîn navê xwe li serê dinivîsin navê xwe dinêrin dibên a ev ez im a. Mamosta Kemal bi rastî ji destê te sax bî. Ser çawa. Erê Xwedê. Çiqa kêfa min hat tu zanî? Rast e. Ez firiyam yanî. Her û baskê min hebiya ez ê çûma ser gilî davê. Ser çawa radim. Li bajarê Îdirê mehfîl û xalîçeyên yê kurdewarî yê filklorîk hindek li vê derê têne çêkirin û hindek jî li vê derê têne firotan. Her wisa gelek xelkên Îranê û Ecem û Kurd û Tirkmen û Azeriyên ku li wê derê dijîn, dixwazin werin van mehfîlan bistînin û bibine cihê xwe. Lê belê ew tişta ku ez ji we re dibêjim, yanî ne mimkun e ku belengaz û feqîrekî mîna min bikaribe ji xwe re mehfîlekî û xalîçekî bistîne. Ji ber ku ez anha mesela were Ayhan, ez ewha dimeşim, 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 anha em pê li 10,000 dolara yanî li defterekî pere dikin. Yek defterekî pere ku xelkê me yê başûr dibêjin yek defter. Çimkî fiyetên van gelek gelek zêde ye. Ji ber ku ev mehfîl mehfîlên yêt dibên boyaxa kokê ye û bi desta bi nûra çava hatiye çêkirin. Keko ev çiqas tiştê balkêş e ev mehfîlên ku me di gunda de di malên gunda de dîte belê Kesî pênc perê xwe berê bi van nedida lê niha evan bi 1000 dolar bi 10,000 dolaran difiroşin. Belê bi rastê eva dayîkê me pîrekê me eva çêkirinê eva eva ya Îdirê ye eslê wê Îdirê hatiye çêkirinê. Belê. Eva dayîk pîreka çêkirinê emegê destan e eva jî kok boya ye. Boyaxa wê kok boya ji kevira herîreşkê girtine boyaxa wê ye. Ji ber vê ya qîmetê vê hinekî daha zêde. Yanî niha li vir mehfîlekî modern heye ku di van fabrîqan de hatiye çêkirin. Yanî fabrîkasyon ne. Lê li vê derê mesela em dikarin bidine ber hev ku eva qetandiye û pirtikandiye û û kevn e jî lê belê fiyetê wî gelek gelek zêde ye. Rastê Ew evê. çi tişt e ku fiyetê vê gelek zêde dike di ber çavê xelkê de bi qîmet dike. Mesela ên din ku ez bistînim li serê rûnêm dê çend sal li ber min de? Ê bi zêde emrê wê ya tune ne. Emrê wê ya çar sal, pênc sal emrê wê heye. Lê ev? Evana 50 sal emrê, Mesela sal emrê. mesela emrê vê çiqas e? Emrê wê ya 110 sal eva. 110 sal eve hatiye çêkirin. Lê bi keda desta nûra çavan ji ber ku hatiye çêkirin ku min got nirx yanî sehrê van zêde ne hoqasa. Belê bi rastî Niha bi mehfîle ku em ser rûniştine çiqas? Evek em ser rûniştine eva 7000 dolar. 7000 dolar fiyetê wê ye. 7000 dolar. 7000 dolar. Çi çi ser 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 vê rûnin. Ev de 1000 dolar. 1000 dolar e. Eva 130 sal emrê wê ye. Min evî li ciyekî bidîte min got ev mehfîlekî xalîçekî berada ez bavêjine wê derê. Bi rastî îsa ez demekî çûm Agiriyê Patnosê min kamyonê de xalîçê makîne difirotin ser Kevirekî ciwerekî xalçekî ha raxistibûn milîn hêrî pir xaşa min çû min got tu evê vira kiriye dehew xalçê teze bidim te tu vêya bide min. Got erê. Lavelov kir. E got erê got qurbana te hilde bihere. Ez hatim nav gund min dî pey min ketiye got wele got nabe got gedekî tu şeş hew bidî. Min got wele bira te re şeş hew. Min dî qîmetê wî dexist deha min got daha nastînim. Qîmetê wê şeş hew. Mêrik yanî ya tu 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 li panosê bû te got. Erê panosê gundê Malmûs. Îja tu dikarî panosiya bixapînî Xwedê jê razî. Misûn gundê Celalyan ya Qotiyan e. Xelkên me jî li vê derê xwe dane ber dîwara û li benda melayê mexrebê ne da ku rojiya xwe vekir Xwedê qebûl ke înşallah. Çi dikin çawa in baş in ez benî em kî dest bikin. Merhaba ji te û şewqê te ra. Merhaba. Heva tu? Heva tu? Nave Mihemed. Wey ser çavê min kekê Mihemed. Tu çi dikî halê te çi ye? Wela halê min baş e çok şükür. Halê te qe baş naxuyê qasê ku ez dibînim yan na? Wele dê çi bigijê? Ya rojî Remezan e bavo. Remezan e. Rewş û çi dikin bi çi mijûlin li vê derê? Heywana re roşmîş dibin. Em çine yayla. Pekî mirov heywanan re oxra yanî oxraşmîş ku tu dibê yanî Serhediyê me gelek meşhûr in ku kurdiya xwe mîş mîş dixine navê. Oxraşmîşkirina bi zimanê te bi heywanan re zêde zehmet e yan bi însanan re? Wele zehmet e. Kîjan zehmet e? İnsana re zehmet e. Çima wisa heyecan girte baba çi? Ya da xeber derdi. La te xeber, tu xeber de, were dora te. Wala wala çû Mihemed, Mihemed reviya çû. Wey bas e. Kuro te çi got ku bes e? Geçima me heywan e. Em bêjin heywanê me em wan re uğraşmıştın. Koçberin, em diçine koça. Diçine yayla. Li ku ye Zozanê we li ku derê? Zozanê me jî ya lê Ariyê dikeve gundê Îzdiya. Gundê Îzdiya. Çi dibêjin jê re sînek yanî? Sînek jê dibêjin. Çira sînekê? Belê. Ya behsa sînekê gelek zêde heye. Mesela min navê sînekê gelek sah kiriye. Belê. Cih çawa ye sînek? Wele zî xweş e. Pir xweş e. Dikeve dikeve Îdirê dikeve Bazîdê. Dikeve Ariyê ya lê Ariyê dikeve. Sinek de ne? Sînek çi ye mesela? Sinek wala sinem em bîste li sinek ne bîste navê jina. Sinek ya wan nava izdiya ji zozana kirine. Sinege sinege yar sinege. Ya o kulama ser jina avtiye. Ha. Ji izdiya sakine. Erê erê. Te sahne kirbû? Me sahne kirbû. Te got min sah kiriye. Na min ji nava zozana me ji sînekê yanî. Min nizanibû nave jina ji sînek danîne. Ê de baş e. Tu çi bi çi mijûlî debara te bi çi ye? Wele debara me ji min eyne birayê Mihê me re çi gotin ji qaydê wî ye. Em ji Birayê Mihê tu tiştek ji me re negot. Em ji vira ekin îşê îş dikin. Em zeviya davênê em ji heyanê re uğraşmıştı qela abê Mihê wa. Yanî îşê me ev e, karê me ev e. Belê. Çawa diçe hayat çawa dimeşe? Wele hayat li vê anê zor zehmet e. Te çi divêt mesela? Mesela çi te hebiya tu zêde kêf xweş bû? Çi te mesela numa sosyal yaşam heye qaydi mesela cîkî me ha biçe topluma cemaata faydalanmış ve mesela vira cem sadece eva çarşıya heye em diçine qehvekî êvarekî ev başka tişte tine ne. Kuro wallah xweştir e, bîllah xweştir e. Serê xwe nexe bela te herî bajara îja fatura hene, îja zabite hene. Vira jî dixwazin mesela aynı em vira jî erê vira fatura heye ama mesela sosyal yaşama vira em jî dixwazin. Tu çi dibêjî ez benî? Yanî heyata bajara xweş yan heyata gunda? Heyata gunda vê anê vê qasê bajara çêtir e. Erê. Çimkî ê bajara mesref pir e. Mesela sebra te li vir nayê, hewya te li vir nayê. Sebra me ji vira pir xweş tê. Yanî kakî nehate qel vira nedimam. Eger ku xweş bûye ji xwe yê ku çûbûne bajaran dê bigotana wela êdî em naçine gundê xwe. Hemî diçin li wan deran diçin Misir. Bajara ji bol mam ez 30 salî bajara ji mam Îstanbulê mam 30 salî. Erê. Dikanê min jî hebû me caka firot em caka ne vira gunda. Erê. Niha bazî de jî heye malê me. Temamê welatê me de belkî ev çand heye lê li Îdirê Ev çand gelekî derketiye pêş. Çanda kilamên stranên ku ji pitika re, ji zaroka re dibêjin. Îja xwişka Hacer li ser klîbekî lîst dengê xwe li hemû cîhanê belav kir û îro her kes li ber dengê wê guh dide van stranên kilamên ku ji pitika re tê gotin. Yanî ji dergûşa re tê gotin bi dengekî, bi qirkekî serhedî bi rastî jî nav û dengê xwe li dinyayê belav kir. Ya ew çi gotinên Xatuna gunda xatiya wê toraq genî meta wê. Meta wê. Şimik darik dayika wê. Dayika wê qurbana wê. Qurbana wê. Loro kuro lo kuro. Yanî gotinên ku tê de felsefe, gotinên ku tê de edebiyat heye. Bi rastî jî yanî gelekî we belkî bala xwe danê ew xwişka Hacer e ku di serî de dibêje ew ê strana folklorîk Tam bi qirkekî Serhedî. Xwişka Hacer tu ji kîja êlê eşîrê yî birû kî tu? Ez Sîpkî me. Oo Sîpkî. Ma Sîpkî hene li Îdirê? Tabî hene. Sîpkî min digot qey li aliyê Dûtaxê wan de re ne yan na? Erê du yanî de eşîr her derê heye. Mala Elmecîd Axayê Sîpkî Erê erê. Mervê we ne yan na? Tabî tabî meriyê me ne. Bûka Sîpkî yanî yan? Na ez bûka Qereçolo me. Ez xwe Sîpkî me bûka Qereçolo me. Ser çavê min xwişka min. Îja ev wextê Di zemanê berê de yanî dayika te û pîrka te jî va kilama ji te re digota yan na? Wextê te hê bitik bû tê bîra te yan na? Pekî bîra te tê tu bûyî? Na yanî ha ber birê min xwişkê min digot em jî ha mîna vê û mezin. Erê Xwedê. De îja em gudariya wî stranê kin. Ev stran ji zaroka re tê gotin. Îja zarok jî di wextê hê taze çavê xwe vedikin, dinyayê fêm nekirine. Hê hê we perin. Wisa îja wextê ku Bedrîzî cexeka dike. Wisa xweşê wî diçe, xweşê zaroka diçe. Nizam belkî êwe jî dayikên we, pîrkên we ji we re gotibin. Ez pê bawer im ku gelekî kêfa we jî jê re were. Xwişka Hacer tu hazir î ji bo wê strana zarokan? Erê hazir im. Dê yek, du, sê. Sê. Wê da te ye nûr heşîn, mehespê dele boz heşîn, yara min rind e çavê şîn, ka min rind e çavê şîn. Dengek tî dengorek tî, salî dixe kewronek tê, Qundax mala xalê tê, delal mala xalê tê, wê da te ye hele hût, bi nemila hezar pût, û sib xware şalê sût, mecîd ape zende rût, xatûna gunda xatya te, tarax genî meta te, şimik darik dayka te, dayka te qurbana te, lo lo kuro lo kuro, parvan çaxa tune me, Li ber dora xurme me şiliyê lê kere şil nebû zîpkê lê kere kul nebû hena serê pîrê ye dar gopalê kolê ye tivinga min lê bavê ye şûr metalê xolê ye lelê qurbana xolê wî dayê qurbana xolê wî. Ey saeta te xweş bî. Ja kêfa wan tê wextê ku tu vaj zarok Tabii esta delîzin esta eşqan tê. Evan gadê qerapê min e evan haqasî nayêje. Xornên pê re dilîze eşqayî tê. Eva yê ziraetê ne ne? Erê erê ez ê qurbana te kim îşê te lê werê axiriya te xêr we. Wey saeta te xweş be Xwedê te Xwedê te bixe hezar sal ku ez bêjim Xwedê te bixe hezar salî zêde ye. Amîn amîn hezar salî. Tu dixwazî hezar salî bijî? Yok na hezar salî bûm bêhurmet im. Erê dikevî nav dest piya de te bavêjin zarok nevî. İnşallah zarê me ewladê me bêxêr nîn. Xwişka Hacer te diya dinya wiha ye te ji wara kilama dibêjî tu wan mezin dikî tu ew qisa emegê cefayê bi wara dibînî wextê mezin dibin ke bavê xwe davêjin. Na nabêjin dîsa nabêjin yê esilzade nabêjin yê eslê wan tune tabî davêjin. Hay saeta te xwe mesele li ser eslê ye. Esel kok. Hey mala te ava eve jî wek ku min got xwişka Hacere ku li Îdirê bi vê strana xwe bi vê kilama xwe yê ku ji pitika re ji dergûşa re gotiye nav û dengê xwe belav kiriye. Dinyayê bela kiriye bira eva kurmanciyê yanî bîr nekin. Ez mirim jî bira viya bîr nekin evê hemasa ber zarokê xwe bêjin kurmanciya xwe bîr nekin. Ez bêjim saeta te hezar car xweş sed sal bes e ji bo te na? Sed. Na sed sal. 110. Sed sal na. Heftê. Heftê pênc. Heftê pênc. Heştê. Tadiye hêdî hêdî bilind dibe têr ew nake. Ez wisa dikim yanî ewladê xêr jî Xwedê bide bi tûn û metê ewladê me jî yanî me bêhurmet neke. Amîn. Xwedê rojê Remezana wê jî qebûl bike înşallah. Bi tûn û meta zarokê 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 wê jê re xweyî ke û wê jî serê zarokê wê kêm neke înşallah. Amîn amîn amîn. De hadê em programê bigirin bi xatirê we. Ser çavo ser sero. Te ye nûr heşîn mehespê dele boz heşîn yara min rind e çavê şîn ka min rind e çavê şîn dengek tî dengorek tî.